Û wextê bûn cimî em rabûn dîsa hatin vê derê û tu dibênî heta niha min di vir in. Belê. Ha ev cihê ma ye, kanê ma yê kevn e, ji mêj a min di vê derê ne, pezê ma yê di vir e û mala ma ya di vir e û gundiyê ma di vê derê ne û ji me re di berriyê na qedeha pezê ma yê di berriyê bê, hek ne di bekira bê, di cihê de bê. Xwedê res jî bûn û bi xwedê heyata me pez bû. Çandin û ew nabû. Ma ez bêjim te çandin nabû. Her dîsa ev pez bû, zehmeta xwe ma guh da vî pezî heta şixulê bi rê ve çû. A ne şixulkarik hebû û ne yek ji me çû şixulekî her ev pez bû. A em bi pês ve man û ma jî vê taliyê pezê xwe serê xist serê çiyê ew zivistana a rêya girtî bi hawar bike ji xwedê pezê me ji serê çiyê bû. Bê sitar û bê êm û bê vir de bê wê de ma xwedê rêberî dikir. Carna ez bêjim te sê roja me roj nadî iş mijê û baranê û pûkê teyrokê û berxê kiçkok ay hevçendin ber bûn carna 10-12 berxin me re bûn û vêca li serê çiyê Daiş iş mêhirkar re hat iş minteqa Şingar hat ser kefta ser kefta xerabê tîra serî di wê derê bû şer di xerabê tîra. Cima belê dinê şivan bûn û cimaetê kewgîra bûn û hinik cimaetî dijî bûn û vê derê di sê şêv û roja bû şer û hemdela ji Xwedê êkî êzidî li vê derê tilawî xwîn nebû xerabê tîra. Xwedê kesê min heşke berî fermane tenha min vê derê ne. Çaga xalê xwe wan serê berçagê bernave xwe. Tîp sehwa. Xweyîtin û hawa devara me ser pêde ne ratibe ve ne tişteke. Li vir hinek mal hene çandiniyê wan ê şixulê reza, şixulê bûstana. Tiştekî wasî ba me nîne vir. Ha yanî bes Bes pez e û malê wasî li wir min hişke ferman hate hatine. Ya berî min hişke tenê em li vir bûn. A hûn ji kengê de hatîne vir? A teqrîben 11 sal in 12 sal in min vir. Baba pa biratî hişke zewcî min ze bava min vir. Em fermanê jî ji vir neçûn. Ne van gera.